Heştê Adarê li te jî pîroz be. Îro tu li Hesekê ye, tu mêvan ji bo Hesekê lê dixwazim hinekî pêşwaziya Heştê Adarê ji bo Hesekê jî nas bikim. Amadekariyekî bi çi awayî tê kirin? Heştê Adara îsal wê li ku derê bê pîrozkirin li Hesekê? Belê Bêrîtan, dema te jî xweş be, roj baş te û hemû temaşevanan re cejna we û cejna mîvanên me li stûdyo jî, cejna hemû jinên ku li me temaşe dikin pîroz be, li hevalên me yên şehîd jî pîroz be. Belê îro heştê Adarê ji xwe jin bi coşekî mezin xwe amade dikin da ku tevlî şahî û pîrozbahiyên mezin bibin. Ji xwe ev zêdeyê heftiyekê ye ku Piştî daxuyanî hat dayîn her kes xwe amade dike ku tevlî pîrozbahiya bibe. Ji xwe daxuyaniya starta heştê Adarê jî ji xwe li bajarê Hesekê hate dayîn û îro jî li bajarê Hesekê jî weke her bajarekî amadekarî têne kirin. Niha weke hûn dibînin li vê derê Mirov dikare bêje stadyom hatiye xemlandin. Ev stadyoma gel jê re dibêjin. Stadyoma bajar e ku li vê derê wê were pîrozkirine. Di naverista bajarê Hesekê de ye. Ji xwe slogana îsal ya heştê Adarê jî ji xwe hemû jî ew e. Bi felsefeya Jin Jiyan Azadî ber bi Sûriyekî demokratîk ve îsal jin heştê Adarê wê îro pîroz bikine. Di heman demê de mirov dikare bêje cudahiya wê ji salên borî ew e ku Îsal peyama Rêber Apo tê de heye. Peyama ku Rêber Apo di 27 Sibatê de da biriya dem Partiyê ku ew peyam hate xwendin ku her kes li benda wê peyamê bû bi coşekî mezin. Îro dîsa wê peyama Rêber Apo were xwendin. Her wiha pîrozbahiyên ku Rêber Apo ji bo jinê ji bo heştê Adarê kiriye ew ê peyam were dayîn. Bi vî awayî wê tevlê lê mirov dibîne her çiqasî dinya rojî ye jî her çiqasî na rewşa hewayê jî baran jî heye sermayê jî heye lê tê payîn ku li vê derê bi hezaran jin îro kom bibin ji Hesekê û gundewarên wê wê li vê derê kom bibine û şahiya xwe pîroz bikine. Ji xwe ez vê bêjim axaftin li vê derê hene wê çar axaftin werin kirin ew jî ji aliyê Kongra Star ve hem bi Ermenî hem bi Suryanî hem jî bi Kurdî û bi Erebî. Wê axaftin werin kirine. Li kêleka van axaftinên ku werin kirin jî ji xwe wê çalakiyên hunerî jî vê şahiya îro xweştir û geştir bikine. Ew jî ku bi taybet Hîlala Zêrîn e ku ev demekê dirêj e xwe ji bûna vê rojê amade dike, proveyên xwe dibînin. Hem di warê şano, hem di warê govend, hem di warê stranên xwe amadekariyan dikin. Îro jî ew ê bi coşekî mezin tevlî vê şahiyê bine û vê şahiyê pîroz bikine. Ji xwe koma Hîlala Zêrîn wê ya govendê hebe. Ya stranan hebe wê şano jî hebe. Ev çalakiyên hunerî jî ji xwe hemû wê di derbarê jinê de bine. Govendên ku werin kirin her wa çanda filiklor ya ku were derxistin di heman demê de stranên derbarê heştî adarê de ku hatine amadekirin wê werin vegotin. Dîsa jî şanoya ku were pêşkêşkirin ew jî wê derbarê heştî adarê û jinê de bêye. Bi vî rengî ye tê payîn ku li gorî komîteya amadekar ji me re gotiye wê şahiya vê derê ya li bajarê Hesekê sê saet nîvan dewam bike ye. Niha hêdî hêdî êdî gel xwe amade dike. Her kes niha sibehê rabûne cil û bergên xwe yên kurdî li xwe dikin ku ev demekî dirêj e amadekariya wê dikin. Her kes niha xwe dixemilîne bi taybet jin da ku werin beşdarî vê şahiyê bibin. Li kêleka wê jî ji xwe wê civak her kes beşên civakê Xort, jinên ciwan, dayik her kes wê tevlî vê şahî ango pîrozbahiyê bibe. Bi vî awayî jinên li herêmê ku ev zêdeyî heftiyekê ye li seranserî herêmê çalakiyan, semîneran, panêlan li dar dixin. Îro jî roja xwe wê bi şahiyeke mezin berdewam bikin. Ji xwe îro li seranserî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê şahî têne lidarxistin. Mirov bêje yanî li kantona Qamişlo cîda tê lidarxistin. Ji xwe ji Dêrikê heya bi Amûdê wê xelk li wê derê li bajarê Qamişlo li wê hevalên me jî niha tevlî bibin dibêjin coşa wê derê ew ê ca were pîrozkirin û li vê derê jî xelk û gundewarên derdora wê wê bi coşeke mezin vê şahiyê pêşwazî bikin. Hinekî hevalê me Samî ji we re qada ku hatiye xemlandin jî hinekî dîmenan bide. Li vê derê jî qada pîrozbahiyê bi alên Kongra Star, sembolên Kongra Star, sembolên Asayîşa Jin bi wêneyên Rêber Apo hatiye xemlandin. Ev cihekî ku hatiye veqetandin tê payîn ku bi hezara kes lê amade bibe û slogana wê ya sereke jî ji xwe bi felsefeya Jin Jiyan Azadî ber bi Sûriyekî demokratîk ve wê bi vî awayî şahî û coşeke mezin tê payîn ku li vê derê derbas bibe. Tevî barana heyî jî lê her kes niha xwe amade dike li vê stadyomê şahiya xwe bi coşekî mezin dewam bike. Gelek spas dikin nûçeghana me Cûdî Elî ku tu jî ji Hesekê li gel me amade bû te hinek agahî di warê. Pêşwazîkirina vê rojê de an jî amadekariyên ku ji bona wê têne kirin li gel me parve kir. Em ê hewl bidin di saetên pêş de dîsa berê xwe bidin we û hinek agahiyên berfirehtir û peyama jinan jî ji we werbigirin. Li vê derê te spas dikim.